Li Amedê 722 karkerên ku li ser kompaniyên taybet ji bo şaredariyan kar dikin ji ber lêpirsîna ewlekariyê ji kar hatin avêtin. 255 karker ji şaredariya Rezan bûn. Bi dehan xebatkar ji bo vegerin ser karê xwe li ber avahiya şaredariyê dest bi çalakiya rûniştinê kirin. Wayê Nîsanê de 10 salê min dixwedî. Geme lîxne denîle bijê xişa wê dane. Pênc zarokê min in, rewşa min dî way zor e yanî. Serê me yê pê ve em tê û çî me çikî fayde nekir. Destê xwe tiştê neketê destê min. Eylem Bîrtane digel kurê xwe yê neh mehî hatiye û dibêje ku heşt meh berê hevjînê wê jî ji kar hatiye avêtin. Ew dibêje lê ji bo lêgerîna mafê xwe nanê kurê xwe ew beşdarê vê çalakiyê dibe. Em hê jî dibêjin ya sûcê me tune. Eger sûcê min bi navê min ya Kurdî be yan jî navê zarokê min yê Kurdî be yan jî ez bêjim min vê derê ehlaqsiziyekî kiribe yan jî em bêjin vê derê min karê xwe nekiribe gorî keyfiyetê min ez nêz bime ser çav ez dibêjim eyvallah ez dibêjim. Dixwazin wan pasîvîze bikin. Rastî ji nava şaredariyê jî dixwazin vala bikin. Ew armanca wan e herhalde. Dixwazin her derê em bêjin têkev bin destê hikûmetê, bin destê AKP'ê. Hemî xebatkar di ezmûna ku ê derbasê kadroyê bibin serkeftî bûne. Lê li gorî lêkolîna dewletê ango ya taybet a îstixbaratê ev xebatkar nikarin bibin memûrê dewletê. Di serdanê de ji bo ezmûna kadroyê de divê karker belgeyan dagirin ku li wir Navê dê û bav, jin û xwişk û biran jî divê binivîsînin. Ne tenê ew, li ser hemî endamên malbatê lêkolîna îstixbarate tê kirin. Digel ku daxuyaniyek fermî nehatibe dayîn jî gelek karker di wê baweriyê de ne ku ji malbatek kesek jî bi siyasetê eleqedar be ango di hefsê de hebin an jî şervanê PKK bin ji kar hatine avêtin. Ev jî cudabûna navbera gelan de nêrîna Tirkiye di vî meselê jî xwe zelal dike. Hinek naveroka wê em bawer in siyasî ye. Li Amedê tenê şaredara Baxlerê li ser karê xwe ma. Şaredar Bîrsen Kaya Akat dibêje, tiştek ku ji destê wan bê nîne ji ber ku lêpirsîna ewlehiyê ji aliyê wîlayetê tê kirin. Her wisa destnîşan dike ku ji Wezareta Karê Navxwe a Tirkiyeyê hatibû ragihandin ku kesek ji lêpirsîna ewlekariyê derbas neke wê nikaribe derbasê kadroyê jî bibe. Xecîcan Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.